Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û dustûr û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayeta pênca. Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Wela tu'tus sufahaa Nedine kesê sefîh, ê bêaqil, ê nezan, ê zarok, ê ku îsrafê dikin, nizanin li malê xwe xweyî derkevin, welew a mezin jî bin. Lê ku ne bîrewer bê, malê xwe di heramî û virdewê de û îsrafê de xerc bike, Divê ku weliyê wî dest deynê ser malê wî, malê wî nediyê de. Zarok em malê wa teslîmî wan nekin. Mesela malê zarokekî hebê, yetîm e, mîrasa bavê wî jê re maye, wî malê wî neke nav lapê wî de. Lewra zarok e bîr nabê, yê wî malî di tiştê beredayî de karê di rojekê de hemîkî bişewtênê, xerc bikê. Welew wî mezin jî bê, Kesekî mezin jî bê lê ehlê îsrafê ya, pere xwe pê re nagirin, mal xwe pê re nagirin. Hemî tiştî difroşê û dixwê û dibexwê û karê di rojekê de 100 milyarî mesref bikê. Karê di rojekê de 100 milyarî mesref bikê. Ka te çi wa pera kir, te çi pêk kirî, te çi da, kanî bi hewayê ve çû. Ha vanê wilo malê wan nedine wan. Allah Teala dibê vayê wilo mal teslîmî wan nekin. Malê wan e bila di bin kontrola we de bê dest deynine serê ew wî malê sefîha însanê ku a kêmhiş in ne bîrewer in û malê xwe virde wê de xerç dikin li ber malê xwe nadin malê xwe yanî ê wa lê destê we de ye nedine wa elletî ew malê ku cealallahu lekum qiyamen ku Allah Teala ji we re serdestî çêkiriye yanî ku win mesûl û guhdarê wî malî ne, win berpirsyarê wî malî ne, wî malî teslîmî wan nekin. Werziqûhum fîha Xwarina wa rizqê wa bê çi ye win bidine wan. Weksûhum û ji wî malê wan cilê wan li wa bikin. Yanî ku îhtîyaciya wî bi xwarinê çêbû em ê xwarinê jê re kirin û bidinê de. Îhtîyaciya wî bi cila çêbû em ê cila ji wî malê wî jê re kirin û bidinê de. Em bi hêviya wî ve nahênin. Em nabê ha ji te re pere û te here ji xwe re cila bikira. Na, wê herê îsrafê bike. Karê herê bike li ber bazarê nedê yan mesela gumlekê wê gumlekî ji xwe re bikirê. Gumlekê bi 50 milyonî jî heye û gumlekê bi 500 milyonî jî heye bi milyarekê heye. Ê ji xwe me milyarek dayê de wê çê milyara wî ew e wê bê ez ê gumlekî bi milyarekê ji xwe re kirim. Ê va çê nebû. Ê êdî ka heqê şekalê, ka heqê şal, ka êdî fanê re, ka êdî zivistanê re tiştekî dî. Ê eva tune ye. Yan wê herê birdewê de xerc bike. Êdî bê çi xwarin û vexwarin û cil jê re hewce kir em ê jê bidinê de. Weqûlû lehum qewlen me'rûfa û got wextê ku êdî bîrewer bûn, li ber malê xwe dan, mezin bûn, zanîbûn êdî îsrafê nekin dev jî îsrafa xwe qeriyan, êdî malê wa bi xweşikatî gotineke xweş ji wa re bêjin bidine wa. Malê yetîma jî zarokine yetîm hebin, bavê wî mir, malê bavê wî em teslîmî wî nakin, nakine nav lepê wî de. Lê wextê ku êdî ew yetîm, bîrewer bû, şehreza bû, mezin bû, em ê wî ceribênin, îmtîhane kin. Gava me dît wela. Fehma bûye, zane bûye, wê li ber malê xwe bide, malê xwe muhafaza bike, îdamê malê wî dinê da. Webtelul yetama, yetîma biceribênin. Yetîma îmtîhane bikin. Heta îza belegun nîkaha, wextê ku hatine heddê zewacê, yanî balix bûn, bûne 15 salî, 16 salî, gihane heddê zewacê. Fe în anestum minhum ruşden, eger we zanebûnî we ji wa dît, yanî we dît ku vaye reşîd bûne, bîrewer bûne, li ber malê xwe didin, îsrafê nakin, karin guhdarê malê xwe bin. Fedfe'u îleyhim emwalehum, malê wan yetîma teslîmî wa bikin. Heta niha mal destê te de ye, di bin kontrola te de ye. Xalê wî, apê wî, xaltîkê wî, metikê wî bê kî ne êgo ser serê wî ne. Wê malî dî teslîmî wa kê. Kengî wextê ku gihane heddê zewacê. Heddê zewacê kî ya? Çi ye ku ba ku balix bûn. Naxwe kur bê keç bê. Ku hate balixbûnê yanî 15 16 salîtiyê Hinek jî di çardeha de jî balix dibin. Yanî hinek kur hene keç hene di 14 salî de jî balix dibin têne heddê zewacê. Gava balix bû 14 salî jî bê 15 salî jî bê got balix bû heddê wî zewacê ye. Gava xwest dilê wî zewacê çêbû bîra zewacê bû em ê wî bizewicînin. Nebê wala kurê min î hê zarok e 14 salî ye. Nebê wala keça min e biçûk e. Na. Wekî ku ew kurê te ew keça te 14 salî 15 salî di mekteba de li fabrîqa û li tekstîla de û li ser îş û vir û dera dinê û di telefona de û di înterneta de hero bi sevgiliyê xwe re xeber didin, civata dikin, ştexaliya dibêjin bi hevdû re digerin heta zehfê wa di va mekteba de zehfê vana di va mekteba de zinayê dikin bi hemle jî dibin. Keçika 14 salî ye bi hemle dibe. Ya wekî got zaroka çima bîra hemlebûnê dibe? Bîra sevgiliya dibe bi sevgiliyê xwe re zinayê dikin. Ji xwe di vî zemanî hê xirabtir. 14 saliya wê herê zinayê bike sevgiliya bigire nabe wala zaroka lê got bê ka va 14 salî bila bizewicê dibe ya hê zaroka ma çilo çê dibe. Ya me negot ya me kî bû 14 bila bizewicê. Lê got bû 14 15 salî xwe ji zewacê re hazir dît, dilê wî û tamê wî li zewacê çêbû, heger kur bê, meyla wî kurî li ser keça çêbû, wekî goyê herê bi heramiyê bike em wî bizewicênin. Ew keça me 14 15 salî meyla wê tamê wê li ser zewacê çêbû, li ser zilama çêbû, wekî goyê herê heramiyê bike, zinayê bike em qîza xwe bizewicênin. Ma niha goya di qanûnê dewletê de nabê 18 salî, hudûdê zewacê 18. Ma îdî hema kî dibûyê 18 salî, îdî hema diçê zewicê na. Erê sînor, dewletê gotiye 18, dewletê dunyayê, qanûnê dunyayê wilo dikin, zidî qanûnê Allah Teala na. Ma hema kî bû 18 îdî dizewicê na. Dibine sih û pênc salî jê nezewicîna. Yanî nazewicin. Neyse digel ku qanûnê beşerî gotiye 18 jî dibê 18 nazewicê ama sevgilî heye, zina heye. Dibê 19 salî, 20 salî, 21, 22, 23, 24, 25 a dibine se salî ji xwe vanê unîversîta. Ev qîzê unîversîta, keçê unîversîta, kurê unîversîta, zilam û pîrek nav hev de ne 25 salî, 20 salî tam di kêlîka ku wilo xwîna wa germ a û şehweta wa a di hereketê de ya. Di wa unîversîta de qîz û xort di nav hev de û nazewicin. Îdî rast a vana qey milyaket in îdî ku heramiyê nakin. Nazewicin ew îdî ew zinayê dikin. Zehfê wana ev unîversîta bûne cihê zinayê û fihûşê. Ji xwe bajarê ku unîversîte lê çêbûya ew bajar îdî bûye cihê fihûşê. Ew zarwê unîversîta nema îdî di yurda de dimênin. Qîma xwe bi yurda nayênin. Diçin çi dikin? Xaniya ji xwe re digirin. Ne kurik tenê xaniya digirin. Kurik û keçik di nav hev de xaniya digirin. Yanî hinek jê hene ku keçik bi tenê sê çar keçik bi hev re xaniya digirin. Yan sê çar kurik pê şeş heb kurik bi hev re xaniya digirin. Hinek devera jî qîz û xort Kur û keç bi hev re, sê çar heb kur, sê çar heb keç bi hev re xanîkî digirin û di nav hev de ne. Weke jin û mêra di nav hev de ne. Êdî carna diçine civatê hev. E doxum guniyê wa çêdibin, yilbaşî nizam qutlemê wa çêdibin, nizam çi çêdibe her ro. Doğum gunya yekî ji wa ye, wê dî wê le bigêne hev, wê dî îçkiyê bixwin, wê dî muzîkê û reqsê û dansê û zinayê wê bi hev re bikin. Dê û bavê va zaroka dibê qey keça me, kurê me çiwa unîversîtê, çiwa xwendinê na. Zehfê wana çûne zinayê. Dêna xwe bidî da ew bajarê ku unîversîta lê hena her ne kafeterya. Heta yekê şevê duwê şevê gencê unîversîta qîz û xort, zilam û pîrek gencê unîversîta di wan kafeterya de, di wan eğlence merkeziya de heta do sêyê şevê ne. Bi hev re ne. Dêya wê keçê, bavê wê keçê dibê qey qîza me li wî bajarî çiye unîversîtê dixwênê. Nabê wela heta duwê şevê sêyê şevê a di kafeterya de bi sevgiliyê xwe re ya û di dîskote û bar û pavyona û di parqa de na bi hev re zinayê dikin. Heya dê û bava ji vî tiştî tune ya. Yê ku zanibê jî qîma xwe pê tênê çavê xwe digirê. Unîversîta bûne cihê zinayê û fihûşê. Kê çi dibêjê bila bêjê. Wilo ye. Zinayê dike nabê zaroka. Nabê zarokin. Lê got 14 15 salî bizewicê dibê zaroka. Ê 14 15 salî çima sevgiliyê wê heye naxwe? Agir û benzîn li cem hevdûn çê nabê ku bisekinin. Agir û benzîn li ba hevdû çê nabê. Qîz û xortê 20 û 25 salî di unîversîta de qey milyaketin. Ya ev ne milyaketin. Ew welî jî bin ku zilam û pîrek ketine nav hev de pev reman îlla wê pîsîtî çê bibê. Em nabê îlla zinaya mezin dikin. Zehfê wa zinaya mezin jî dikin. Lê ku zinaya mezin nebêjî, zinaya mezin ku nebêjî hey zinaya bi çav dikin, hey zinaya bi dest dikin destê xwe dine hev, destê xwe dine hev, sevgilîtiyê dikin, hevdû maç dikin, destê xwe dine hev, li hevdû dimêzênin. Eva tişta hey dibê. Herin li kafeterya mêzênin. Kafeterya, wa bajarê ku unîversîtelê hebê. Duwê şevê sêyê şevê herin li wa kafeterya. Hemû qîzê 20 û 25 salî yê unîversîta û tevlî sevgiliyê xwe di wa kafeterya de ne. Xaniya, aparta, aparta kirê dikin û diçin di wa de di zinayê fihûşê dikin. Naxwe go yetîm hate heddê zewacê malê wa teslîmî wa bikin. Wela te'kulûha malê wan yetîma nexwin. Îsrafen îsrafê bi îsrafî nexwin, bi îsrafkî nexwin bê heq. We bîdaren en yekberû û ecela Bê ez ê vî malê wî yetîmî xerc bikim, ji tirsa ku hê mezin nebûwa û deqene dawa malê xwe nekê. Yanî ez ê bi qestîka, ecela, ez ê malî vî yetîmî bê çi ya? Ez ê lê mesref bikim em ê bi hev re bixwin, lê mesref bikim û bixwim, deqene gava mezin bû ez dawa malê xwe nekê ez nedimê de. Wilo nekin. Ya li gorî îhtiyaciyê, bê çi îhtiyaciya wî çê bû tê malê wî lê mesref kê heta yanî evî yetîmî tê wî xwedî kê ne ji kîsî xwe. Ji kîsî malê wî. Malê wî hebê malê ku bavê wî jê re maya tê malê wî lê mesref kê. Xwarina wî, vexwarina wî, cilê wî, derman û textor û muayena wî. Lê ne ku tê malê wî hemîkî zû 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 bilez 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 tê bê em ê bi hev re bixwin û lê mesref kim deqene hê ku mezin nebûyî malê xwe ji min nestandî na. Wemen kane ğenîyen, kesê ku wî zengîn bê, mesela tu zengîn î û tu li yetîma dimêzênî. Êna xwe felyeste'fîf, xwe ji malê wa dûr bike, malê wa nexwe. Ana gotî feqîr bê, tu karê bixwî. Wemen kane feqîren felye'kul bil ma'rûfî, bi edaletî bi qencî. Yanî bê çiqasî te mesref lê kir, te çiqasî te'b pê re dît heqê te'ba xwe tê bixwî. Tê ji malê wî yetîmî tê bixwê. Lê gotî zengîn bê, îhtiyaciya te malê wî tune bê, malê wî nexwe, heqê ucreta xwe jê nestêne, malê wî li wî tenê mesref bike. Lê gotî feqîr bê, tu bi zor îdara xwe dikê, ê naxwe min bê, tu jî heqê gotilê dimêzênê, heqê taba xwe tu karê. Jê bixwî bi bi edaletî bi qencî. Feiza defatum îleyhim emwalehum wextê ku we malê wan yetîma we teslîmî wa kir feeşhîdû eleyhim şahida rakin. Bila hinek bibine şahid filan kes hûn jî şahid bin avayê malî wî yetîmî min teslîmî wî kir mezin bû heta niha li cem min bû malê wî min guhdar dikir min hilqas lê mesref kiriye û hilqas maya aha vaye balix bû bîrewer bû Li ber malê xwe dê, guhdarê malê xwe ye, îsrafê nake. Ava malê wî teslîmî wî kir, hûn jî şahid bin. Gelî gundiya, gelî cîrana, hûn jî şahid bin. Em ê şahida rakin. Belê gelî temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.